Heqîqeta li ser lêvê. Rojger botan. 15 Gulanê ji bo gelê Kurd ne tenê rojnameyeke di salnameyê de ye. Ew rojeke bîranîn û hişê kolektif e. Roja Zimanê Kurdî her sal bi hestên cuda tê pîrozkirin, lê her carê di nav xwe de peyameke yekane dihewîne. Ziman hebûna neteweyî ye. Bê ziman çand û dîroka dewlemend nikare bêparastin. Ziman amûrê sereke yê jiyanê ye. Ziman hebûna mirov nîşan dide. Hiş, aqil, fikir û raman bi ziman tên bilêvkirin. Heke ziman tune be, hebûna mirov jî nakokî ye. Lewra heqîqeta yekemîn li ser lêvan tê pênasekirin. Ango rastiya hevûka destpêkê gotin hebû, gotin bi xwe derabû û gotin xwe dabû ziman e. Hege gotin xwe dabe, ziman jî ew heqîqetek û xwe dave dibêje. Ziman û çanda Kurdî jî bi vê boneyê berdevkiya heqîqetê dike. Lewra hege heqîqet Kurdî, Kurdewarî, çand û ziman be, berdevkê van heqîqetan jî helbestvan, hunermend, dengbêj, wêjevan û nemazedayîk û şoreşkerin. Berdevkê van heqîqetan jî helbestvan, hunermend, dengbêj, wêjevan û nemazedayîk û şoreşkerin. Kesên ku êş û elem kişandine dikarin rastiyê bînin ziman. Ziman ji bo ku rastî were nîşandan êşbir û derman e ji bo hemû birînan. Loma jî wateya cejna Zimanê Kurdî ji pîrozbayiyekî zêdetir e. Ev roj fikirandina li ser nasname, çand, hebûn û civakê ye. Lewra ziman ne tenê amûrek ragihandinê ye. Ew bingeha avakirina civaka demokratîk û nasnameya azad e. Civaka demokratîk ne gengaz e ku bê ziman bi awayeke azad were birêxistin kirin. Tişta ku cejna Zimanê Kurdî watedar dike, kevneşopî û dîroka wê ye. Lewra Zimanê Kurdî bingeha zimanên Hind-Ewropî ye û ji ber wê jî ev dewlemendî li her derê xwe nîşan dide. Nemaza kurmancî û hemû zaravayên din ên Kurdî di çanda Aryanîk de cihê herî sereke û dewlemend digire. Ji ber wê jî zimanê me ne tenê amûrek e, her wiha ev nûnertiya xwebûn, dîrok, çand, kevneşopî û dîroka me dike. Modernîteya kapîtalîst li ser înkarkirina ziman û çandê pergala netewedewletê bi pêş dixe. Lewra ciyê ku hiş û bîrdoziya netewedewletê hebe, yek ziman, yek çand, yek bawerî, yek gel û her wekî din vesaz dibe. Asimilasyon û otoasimilasyon bi vî rengî bi pêş dikeve. Tevî ku hemû dewlemendiya zimanê me yê Kurdî û tevî ku hîn jî li her qadên jiyanê Kurdî tê înkarkirin, otoasimilasyon pirsgirêka Kurdan a herî mezin e. Ji du sê peyvên Kurdîşûn de bihê sanî ziman dizivire nemaze li ser tirkî û her wekî din. Nifşên nû bi awayê bişaftina navxweyî tên mezinkirin û ev kereseteke mezin e. Lewra hege zimanê me qels bibe, ne tenê peyv winda dibin. Berovajiyê wê, ew tê wateya ji bîrkirina bîr, çand û hişê hevpar. Di vê xalê de parastina Zimanê Kurdî ji terciya kesayetî zêdetir berpirsyariya civakî ye. Li dijî tunekirin û înkarkirina ziman pêwîst e fikir û hiş di destpêkê de li ser zimanê dayîkê were avakirin. Wekî din hemû hînbûnên din dê qels bimînin. Hege gotin xwe dabe, ango heqîqet be, ne gengaz e ku em zimanê wê heqîqetê ango zimanê xwe ji nedîtî vewerin. Ne gengaz e ku nifşên nû ji derveyî çand û zimanê dayîkê mezin bibin. Nemaze dayîk û bavên ku bi çanda tirkî û çandên din mezin nebûne, çawa dibe ku zarokên xwe berovajiyê Kurdî mezin dikin. Otoasimilasyon ji vir dest pê dike. Di encamê de 15 Gulanê ne tenê pîrozbayiyeke sembolîk e, ew bangeke ji bo şiyarbûn û berpirsyariya civakî. Parastin û bi pêşxistina ziman, wekî şertên bingehîn ên avakirina civakek azad û pirrengin. Ji ber vê yekê Roja Zimanê Kurdî ne tenê vegera ber bi bîranîna dîrokê ye. Ew di heman demê de bi bîranîna berpirsyariya avakirina pêşerojê ye jî.